Ev karwana dawî ya vegera xelkê Efrînê ye. Ji parêzgeha Hesekê vedigerin wî bajarî. Îro rûpelek ditewe û qonaxeke nû dest pê dibe. Hezar malbat in û bi sedan otombêl in. Ev xanim bi girî vedigere mala xwe ya wêranbûyî li Raco. Dibêje, Xwezî em Kurd bi hêz çûbana. Em bi quwetê quwet çû me ro darê. Ba'dî niha sola şûnda. Nebî me ye. Hûn ditirsin ana ku hûn vegerin cira wan nexweş be? Em heye. Bes hîn em nizanin mesîrê me çi ye. Du parlemanterê Kurd in û fermandarê Asayîşa Rojavayê Kurdistanê ye. Ala Kurdistanê û darên zeytûnan e. Sîmayê hebûna Kurdan û Efrîniyan e. Ev a dawî ye, hinek xaniya we hatine valakirin, hinek vala nebûne, ew jî wê vala bin înşallah. Ê ku gelkî asê bû, mehkeme heye û dewlet heye, wê xelkê derxîne, wê xaniya we li wan vegerîne înşallah. Hezar mal îro hazir in ku vegerin Efrînê înşallah. Serê kaniyê kengî ye? Serê kaniyê bi girêdayî bi elgama ve, bi mentiqa gelek elgam tê de ne, Rûsa danîne, rejîma kevin danîne, hinek qesedê danîne. Ev mayînana ku paqij bibin wê xelk vegerin ji bo xelkê em wana venagerîn ji bo emana wana bes. Bi vê karwanê re hejmara malbatê ku vegeriyane Efrînê dibe dora 10,000 malbatî. Biryara ji serê mehê ve kar ji bo vegera koçberên Serêkaniyê jî bê kirin. Ku vegera koçberan xaleke sereke ya rêkeftina Hesedê û Şamê ye. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Riya Imfor.